Sêva Mexekreş, sembola roja evîndaran a Kurdan e. Di heman demê de ev sembol ya aştî û hevkirinê ye jî. Li Navenda Çand û Hunerê ya Mordemê sê sal in di roja evîndaran de xort û keç li hev dicivin û heta derengê şevê sêva Mexekreş çêdikin. Valentine we tewa pîroz be. Ji ber ku keda min tê de heye, hêza min tê de heye, sebra min tê de heye û ji bo min Seva Mexîkreş ciyekî hempayê, ciyekî cuda ye. Kevneşopiya li Rojhelata Kurdistanê ji aliyê hunermendê piralî Seywan Seyîdiyan hatibû zindîkirin. Seyîdiyan pênc salan li Amedê jiya û niha li Swêdê bi cî bûye. Lê dema li Amedê bû ji bo projeya Sêva Mexekrêj bibe sembola Valentayna Kurdan pir kar û xebatan kir. Li gorî zanyariyên ku hunermendê Kurd dabû ev kevneşopiya Rojhilata Kurdistanê ye û dema keçek dil digire ji bo hezkirina xwe li xortê ku dil kiriyê bide hisandin ji wî re sêva mêxeqreş dişîne. Sêv dibe navgîn ji bo ragihandina evînê. Her wiha dema kes ji hev bixeydin jî ev sêv dibe sembola lihevhatinê. Di sala 2018 an de Seyvan Seyîdiyan Roja Evîndaran de ji bo Dengê Amerîkayê wiha behsa armanca vê projeya xwe kiribû. Sê qonax ji bo vî projeyê hebû. Qonaxê yekem vejîn bû. Yanî ew ji ber ku kultûrekî, çandekî berê Kurda bû ku berve ji navçûnê bû û ez nêzî 14 sal e ser dixebitim ku heya ku carekî din vejîna vî çêbibe. Pêvajoyê dudûmî ya wî ya dudoa ev e ku em wî bi wekî berhemekî neteweyî bidin naskirin û li pêvajoyê sisiya jî de em dixwazin wekî bi awayekî international ya navnetewî de ser wî bixebitin. Di vê bernameyê de Dengbêj Felek jî bi kilamê xwe reng dabû ji bo mêvanên vê projeyê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.